Çaxên xêr temaşevanê hêja. Îro Laliş TV wek her car bûye mêvanê bajarekî Fransayê. Bajarê Alençon. Hîmê vî bajarî hatiye dayînê sala 1356 an. Bineliyê vî bajarî devdevî 26 hezarî ne. Wisa jî vî bajarî de du malên êzdiya jiyana xwe didine derbazkirinê. Kerem kine binêrin, gelo êzdiyên vî bajarî bi çi rengî jiyana xwe didine derbazkirinê. Kerem kin. Çaxê bi xêr temaşevanê hêja. Îro dîsa Laliş TV wek her car bûye mêvanê bajarekî Fransayê, bajarê Alençon. Çawa her car em dibêjin evî bajarî de jî gelek malên êzdiya jiyana xwe dine derbaskirinê û em dixwazin êzdiyên evî bajarî we bidin naskirinê. Niha jî em bûne mêvanê maleke êzdî, mala Apê Mîşa, Mîşayê Paşa û em dixwazin wekî Apê Mîşa bi hûrgilî serpêhatiya xwe we re şirove ke. Û em zanin wisa jî Apê Mîşa hunereke gelekî bedew bal wî heye, em dixwazin wekî xaxa ew ê hunerê jî we re şirove ke. Apo can kerema xwe hûn ê xwe temaşevanê me bidin naskirinê. Kerem kin. Kerema Xwedê leriş teybe be. Ez Mîşa me, Mîşayê kurê Paşa, Paşayê Efendî. Xoxa Recebê me, kal kal bavê min ji Elegezê ne. Temaşa Ermenistanê Gozel derê bibaxşî min. Gozel derê. Lê ez Tilbîsê me, başarê Tilbîsê. Em bêjin we jiyana xwe xaxa dê bavê we Ermenistanê bûne lê hûn xaxa jî we jiyana xwe bajarê Dê bavê min ji Ermenistanê ji Gozel derê. Belê, belê. Lê ez xwe ji Tilbîsê bûme. Xwedê saeta pe we re ve Apo can em ê dîsa bêne bal we. Em zanin hunereke gelekî bedew jî bal we heye. Em ê bi hûrgilî serpêhatiya ew ê hunerê temaşevanê xwe re jî şirove kin. Dixwazim niha jî derbasî cem Metê bim. Metê can kerema xwe hûn jî karin xwe temaşevana bine naskirin. Xwe jî qêza Sukê Vezîrim ji gundê Koştê ne Recebî me rojkê me bibexşîne alê gundê Fistanê ne wana exa xwe ya Gurcistanê bû me Bîsê eva sala heftanê zarê min çi hatine bira Fransê ez jî Teywana hatime. Xwedê saeta we re be Metê can. Em jî gelekî ji we razî ne wekî we îro dergê xwe vekir û Laliş TV jî bû mêvanê we. Gelek gelekî ji we razî ne. Xwişkê kerema xwe hûn ê ji xwe temaşevana bide nas kin, kerem kin. Serçava re hatine Laliş TV Xwedê saetê bide we de. Ez qîza Sêko, qîza Gozelê me ji Tilbîsê me. Ez xwe xwe dê bavê min jî xwe xwe yê Revanê ne. Ez xwe belî me. Saeta we xweş. Gelekî ji we razî ne. Apo can em zanin wekî bi rastî jî hûn hunerê ve jî mijûl dibin, hunereka gelekî bedew bal we heye. Hûn dikarin bi hûrgilî temaşevanên me re şirove kin. Gelo hûn çiva em bêjin çiva girêdayî ew hunera we? Ço lalîşe, lalîşe me ye. Sewa êzdîxanê tê çêkirinê, sewa êzdiya. Belê, em bêjin hûn makêta çêdikirine, rast e? Makêta erê, makêta çêdikim, wekî min cara pêşê ça dest pê kir, Tilbîsê tîva 1999. Belê. Sewa xwe paş hêsa jî lawika wê derê çar pênc heva çêkir. Yê din êdî vira ez vira pa Fransayê dest pê kir çêkirina. Belê. Nasa jî kê têra çêdikir veva esa çêdikir kê dixwast. Ya nasa ez nikarim bêjim kê dixwast kê kê dixwast min çêdikir. Vira Fransayê çêkiriye 13 hev. Belê. 13 maket. Gel gelo çi bû sebeb belkî hema ez zanim we ziyareta Lalişê çêkiriye hewara me Lalişa Nûranî çi bû sebeb wekî hema we ziyareta Lalişê çêkir? Sebeba me ji Tilbîsê jî bû. Çawa min dît ser kalendara me danêzî min ça Laliş dît esa dilê min ket wekî Laliş hewa ya me ye êzdî ne heta hingê me qe ne jî dîtibû şiklê wî min. Û dît min dilê xwe dilê xwe kire xemê xwe da û ez ê tenê ewna bikim çiqa dikarim. Ez ê çêkim. Saeta we re be. Sewa lawkê me, sewa êzê me. Bi rastî jî temaşevanê hêja em bêjin di salên berê gelekî cefa bû wekî cimheta me êzdî ya biçana yê êzdiyên Ermenistanê, Gurcistanê kî biçana Iraqê em bêjin dewleta Iraqê ziyareta xwe bidîtana, lalişa xwe bidîtana. Lê dîs şikir rism hebûn, şikir hebûn pê wana xaxa jî apo a hunereka gelekî baş destî wî tê, xaxa bi destê xwe ziyaret çêkir anî mala xwe, wisa jî beleyê nava Êzdîxanê kir. Xwedê saeta we re be em gelek gelekî ji we razî ne apo can. Jî be re be, lelîş tê wê jî bibe, temam lawikê me jî be. Lê gelo çi bû em bêjin ça bû ew hunera ji ku ve hat gihîşte we? Min ez nizanim ku ça bêjim ez xwe xwe malê arim. Belê. Min kengê eva dît pê çavê xwe min got ka ez êdî êdî xwe çêkim sewa çû min ay çawa dilê min kaş kir got ewa tu dikarî çêkî çêke. Xwedê saeta wan Xwedê dika min re ay got çêke Mîşa tu dikarî çêke wana got nav lawka bide. Ez jî min dest pê kir çêk dikim. Bi rastî jî em dikarin bêjin ev ji dayîna Xwedê ye. Ewa dayîna Xwedê. Da da min. Belê. Ay çêke tu dikarî çêke. Saet axa. Ez jî dî çêdikim. Qe tuma naysta çavuşin standart niye. Ne ki bijim ça lazim e. Çi min dîtî ez ev çêdikim. Xwedê saeta we re be. Û bi rastî jî temaşevanê hêja Apê Mîşa îro ziyaretek jî bi destê xwe yê zêrîn hazir kiriye ji bona Laleş TV'yê, ji bona stûdya me ya Parîsê. Em gelek gelekî razî bûna xwe dine we. Makêt, makêt seba Laleş TV min çêkiriye alî xwe da pêşkêş. Xwedê saeta we re be. Em gelek gelekî ji we razî ne û bi rastî jî em dikarin bêjin wekî cefakî mezin e çêkirina maketê issa hêsan nîne lê apê Mîşa bi destê xwe yê zêrîn ji bona me, ji bona stûdya me ye Laliş TV ya Parîsê hazir kir. Em gelek gelekî razîbûna xwe dine. Razî me ez TV ve û seba êzdî xaneyê seba xwe gîtiman bizanibin çi Fakî seba êzdî xanê xwe çêkin çiqa dikarin tiştekî dikarin bidin ev bikin nekî xwe para bigirin tê bikî zarê te bike te nekî zarê te nakin di timam vê hinda be. Rast e. Her bendek, her êzdîkî xalis wekî sava miletê xwe gavekî bavêje, sava êzdîxana xwe gavekî bavêje. Ez bawer dikim gelek pêşketin jî heve. Îro eva jî pêşketina miletê me ye. Wekî her maleke êzdî êzdiya de ji makêtê makê çêkirine ji makêta laliştî lalişê em bêjin malê xwe de daydinin gelek tiştê Eva eva nîşana êzdiyan e. Kekî nîşana mala êzdiya be hebe. Kekî dayne nîşana kekî hebe kê ne. Rast e. Saeta we xweş. Ez her dayne dixwazî bere ev jî lê eva nîşan e. Wekî kê vê bibêje eva çi ye vê nîşana êzdiya ye. Wekî zanî mala zere de nîşan e va seba êzdiya wekî mala êzdî heye eva nîşana wan e wekî ev êzdî ne. Rast e, rast e. Nekî miletekî din e. Bi rastî jî em dikarin bêjin wekî miletê Şilhetê tê malên êzdiyan mêvan çav zî ew ê ziyaretê dikevin pirs dikin ew em bêjin çi ye çi em bêjin ew e sîmbol e û em şirove dikin wekî ew jî ziyareta me ye êzdiya ye dewleta Iraqê de. Bi wê yekê em xwe dine naskirinê. Erê eva êzdî tê naskirinê nîşana me haqa Şilhet tên rastî jî Pirs dibe dibêje ewa kengê tên mezin dibêje ewa çi ye? Dibêjim ewa baba ev e dêr e lê ewa jî dêra me ye em ya êzdiya em jî ziyaret ewa jî êzdiya ya êzdiya me ew dibêjin. Gelek gelek ji we razî ne Apo can. Ez niha jî derbas ji cem xwişkê bim. Xwişkê hûn jî xaxa em bêjin ji dewleta Gurcistanê cihal bûne belkî derketine. Gelo we xwendina xwe wir dest pê kir yan ev ê dewleta Fransayê de we Ça em bêjin xwendina xwe ku dest pê kir? Em vî derî çûne îşkolê de. Em diçûn hata kuma neha. Me kuma neha xelas kiriye. Lê paşê em hatine vira de awayî de haftsale temala xezûrê xwe ez derbazî vira bûme. Belê. We xwendina xwe Gurcistanê xilas kir. Bi fikrê we em bêjin we jî firq didît orta Êzdiya û Gurca de. Wana firq da din ya? Erê. Didît. Bi xwendinê nedihiştin pêşketana. Lê we xaxa xwendina xwe ser çi xilas kir wir? Tenê ji kula xwe me xilas kiriye. Medresa xwe xilas kir. Lê vir gelo hûn firq dibînin orta dewleta Gurcistan û dewleta Fransayê? Gele firqî heye, serkî gelek vira pêşdaçûyîn heye. Seva me jî, seva zara jî merî gelek vira pêşda diçe. Em bêjin ji bona çi firq gele? Tenê ji bona xwendinê ya ji bona jiyanê jî? Bona jiyanê jî. Bona jiyanê jî. Vir Nizanim, em bêjin bajarê me de firq nakine. Gelo bajarê we de firq nikine orta Êzdiya û evî bajarî de Êzdiya û zanin Êzdî kê ne? Zaf zanin. Ne 2014 çasa bû serê miletê me. Î paşê 2004 ra Fransê xwe pê hesiya vekî miletê Êzdî hene. Heta roja îro î qeyek nizanbû vekî Êzdî hene. Vana nizanbû vekî ya em miletê me Êzdî ye. Bi rastî jî em dikarin bêjin fermaneka giran hate serê miletê me. Lê miletê Êzdî bi wê fermanê hate naskirinê. Ewa em bêjin rast e gelekî fermaneka giran bû, şîneka gelekî giran bû hate serê miletê Êzdî. Lê yalîkî ve ji milet da naskirinê, milet da hişyarkirinê. Dinya zane wekî Êzdî kê ne. Ew em nabêjin wekî tiştekî baş bû yan tiştekî xirab, tiştekî gelekî xirab bû. Lê Êzdî dane naskirinê, Êzdî dane naskirinê. Berê jî dikava ser jê dikirin dikuştin. Lê ne kesek nizanbû. Ne jî dixwastin bizanibin. Rast e hocam. Berê em bêjin dûrdîtinok tune bûn, gele înternet tune bûn, şikir nava edî her tişt tê eyankirinê, nikarin veşêrin. Yan xwarina 21ê de ne ew tişta wê ne navedî bê veşartinê. Miletê me jî gerekî hişyar be, gerekî dî xaxa pirsê xwe pêş de bibe. Hûn xaxa ça dibînin xwişkê em bêjin. Îro hûn bi fikrê we gelo cehalê me Aktîv bûne ji bona dînê xwe, ji bona xweykirina rê û rismê kal bavê xwe. Ez em bêjin firq çima dibêjim, berî fermanê û paşî fermanê. Hûn firq dibînin ortê de. Dilgermî cem cihalê me zêde bûye yan kêm bûye? Zêde bûye. Zêde bûye. Pêşî asanî bû, naka gelek zêde bûye. Gelek kêleka hev disekinin, dixwazin wekî miletê me pêş de here. Gere em bisekinin kêleka hev. Timê em gerek pişta hev bin wekî miletê me êzîya pêş de bikeve. Belê. Gelek cimat gelek hev miletê me, cihalê me. Belê. Bi rastî jî em dikarin bêjin belkî kêmasiya miletê me ew bû wekî bêtifaqî tune bû. Em bêjin hev nedigirtin. Lê paşê fermanê milet tifaq zêde bû tifaqa milet. Wisa jî cihalê me em bêjin hezkirina cihalê me jî zêde bû. Hev digirin. Em bêjin meşek dibe yan topbûnek dibe top dibin. Lê ez bar dikim berê tune bû ev tişta. Rast e. Pêşî aqas nedixwestin, aqas ku kêleka em nedisekinîn, naka giş jî kêleka em dûrî gubîstina me şîn jî şayî jî giş kêleka hev disekinin, giş dixwazin wekî miletê me pêş de here, hev bibînin. Xwedê saeta we re be, em gelekî razî bûna xwe dine we. Apo can me issa jî bihîstiye wekî hûn xaxa jî meyliyê Valodê Sebriyê Bedo ne, xaxa jî mêrxazê tifaqa Şêwrê bû. Hûn dikarin bi hûrgilî me re û temaşevanên me re şirove kin gelo Ew em bijin çi meriv daya we hev re hebû? Çend giliya temaşanê we re şirove kin. Ez ê bêjim Valûd birê min mezin e. Kurê xwe min helal e. Bavê wî Bedo jî kuropê me ye malekî ne. Apê min Bedo apê min de Bartkum bû. Ewa zarê wî jî hebûn çar pênc heft zarê wan a. Du kurê wî loçik derketin. Belê. Du kurê wî yê din ji xwe dixebtin hev dikirin. Valûd kuta kir lûçiktiya xwe dixebitî Tilbîsê. Li kengê evî evî stand ça dibêje Gêroyê hingê tîva heftê pênca bû ça bû nay bîra min. Xelata mêrxasiyê. Ey ay nay bîra min heftê pênca heftê hefta bû hingê evî Kir mêrxastiya sa çew gorcin kabin bikiriya. Belê. Ew êl de ev bû fakî berê xwe data wakî gulek hîç ser wan terorîsta. Belê, belê. Ew esa paşê dan çadirê xelata xwe stand. Emrê wî dirêj be zaf zaf maqûl e jî wî ay dihat digot mêşa Gurê min mezin e digot ay bînî ez çama çima hûn nisa nabin hûn jî bibin nisa. Hîn bin ew kin em hîn nedibin. Çawa bibin çivkiriyan. Em me jî çawartî hesa bû telbîsê. Rast e, rast e miletê me berê be kêm pey xwendinê diçû. Erê nezan ça baş bûne. Baş dimiyan qev dişmîş nedibûn. Lê naka dibêjin ax hîngê wextê hîngê diya ax ev çi naka Emrê me û cavdê me biyayî. Me çi dît? Aya baş bû. Bi rastî jî em dikarin bêjin temaşevanê hêja mêrxazê me wê hanê em bêjin bi rastî jî mêrxazê tifaqa şêwirî gele hebûne nava miletê me de û em zanin wekî îro em nikarin navê giştî bidin lê em gelekî serfinyaz in serbilind in wekî em navê wan didin. Wana navê Êzdiya bilind kir wisa jî nava dewleta Gurcistanê de jî wisa jî Ermenistanê hebûn, dewleta Rûsyayê. Em bi serbilindî navê wan dibêjin. Bira yê hene bira Xwedê saet qewata baş bide de yê jî kê çûne ber remê reme ruhê wan be. Reme mirê be wan. Xwedê saeta we re va can em jî gelek razî bûn. Tenê kurê xatiya min xwe nebû ha Cangîr axa bû. Belê. O elin Celilê Eco jî şer de bûye heft sal şer de bû. Hela ya Yaponî jî derbas kir. Polkovnik bi xwe xwe. Belê belê rast e mêrxazê me gele bûne Apo can. Rast e em îro şikir gele bûne em nikarin navê giştî jî bidin û em razîbûna xwe ji her mêrxazekî xwe jî dixwazin. Xwedê saeta we re be jî wekî we îro jî wedê xwe dît û Laliş TV bû mêvanê we û we serpêhatiya xwe bi bi hûrgilî temaşevanê me re şirove kir û em niha jî dixwazin derbasî ser jiyana we ya evê dewleta Fransayê bin. Em dixwazin bi hûrgilî zanin gelo ewledê we Evê dewletê de bi çi karê ve mijûl dibin? Sewa za nebê min baş be. Çi va em bêjin du kurê we bir evî bajar sê zarê we çi karê ve mijûl dibin? Çi va mijûl dibin? Çi xebatê dikin? Xebat xebat. Erê çi karî va çi dikin? Te dibêjin bira heye sazilam. Fabrika da fabrika sazilam. Belê belê. Her karê min. Xwedê saet wan re be. Dîsa min bira nam Alî Sûnî ev Metsê. Metsê. Dîsa dewleta Fransayê re bajarekî dinê de dimîne. Metsê. Xwedê saeta wan re be Apo can. Hûn xaxa çi dibînin? Gelo eva dewleta ji bona pêşketina zar re alîkarî dide? Na vê zar re bide, vê bide. Nebê min re nika zarê me. Cewê me zarê me biçûk re. Biçûk ay ev tima nebê me kîjan diçin ev hîn dibin. Ewa wan ewna wê baş bin. Zaf baş bin. Bi bihariya we pêşerojê de her tişt jî wê. Gelo bi fikrê we zimanê xwe jî xwey dikin yan Na ez xwey dikim mala xwe de. Lê neviyê we vira biçûk in rastî jî em dikarin bêjin zar wekî vir tişte medrese de xerîbiyê dewleta Fransê gelo têne ma zimanê dayika xwe xeber didin. Ay bazî ki ziman pirs ke jî ev tim min wê bêje. Neviyê min tê pastan ba kalkê xwe dipase sebê êziya. Ya neviyê min mezin. Belê. Ew temam pirs ke kal û çand me çi nîne. Ev tenê ser ya zimanê me îstoriya me ye. Xwedê saeta we re be. Ez nayê dixwazim derbasî cem Metê bim. Metê can hûn ê çi bêjin? Em bêjin çi gerekî bê kirine aliyê dê bava wekî zarê wana, wekî ewledê wana ew ê xerîbiyê de neyne helandinê. Niha em çi dixwazin? Dê bava hemekê xirabê zaro nexwazin. Dixwazin vera saet qewet bin. Vera êj da herin. Belê. Eke xwe dînê xwe bîr nekin, qedirê miletê xwe bigirin. Xwedê saeta we re be. Serê her tiştî ewa em bêjin wekî dînê xwe enda nekin, rê û rismê kal bavê xwe bîr nekin. Çi gav gerekî aliyê dê bava we gerekî bê kirin. Ez bawer dikim gelek ji dê bava girêdayî ye wekî ewledê wana rêya xwe dernekevin. Îro fireya kalk pîrkê me be wekî em pê navê kalk pîrkê xwe dê bavê xwe wekî ça me hîn kirine şîret kirinê Pê qedir bûne. Ay eva pê yeka wan em hîn bûne. Îro jî em bi zarê xwe wisa hîn dikin, şîret dikin wekî. Gelo dewleta Gurcistanê de hêsan bû xweykirina dîn rê û resmê Kal Baba? Problem tune bû. Erê. Wana em bêjin nedigot hûn gerekî zimanê xwe xeber nedin. Tiştê ser tune bû rast e. Wisa jî Ermenistanê ez bawer dikim Ermenistanê jî çima miletê me dînê xwe dewleta Gurcistanê, Rûsyayê û Ermenistanê xwey kir, çimkî wan dewleta nedigotin gerekî zimanê xwe xeber nedin, em bêjin rê û rismê xwe xwey nekin, ew tişt tune bû. Em razîbûna xwe dine her wê dewletê kîjan dewletê wekî Êzdîya xwey kiriye û em bêjin ji bona dînê wan a alîkarî de û pêşketinê aliyê wan kiriye. Gelek gelek razîbûna xwe dine wan dewleta. Dixwazim derbasî cem xwişka me bim. Xwişkê em bêjin hûn xaxa ji zarê we ye hûr jî hene û zarê we biçûk jî bire hene diçine medresa Fransê. Gelo em wekî diçin wir têne mal hev re bi çi zimanî xeber didin? Êstkî, zimanê dê. Malê êstkî. Zimanê dê. Zimanê vana wêsa jî hîn bin lê zimanê dê wekî em tevana xeber nedin ew ne hîn nebin. Sekî em te zimanê xwe xeber didin. Şikir îro Laliş TV hatiye vekirinê. Em bêjin gelo tên pirs dikin eva programa ya me ye yan em bêjin gele erf edet têne nîşan kirinê. De davat hene, muzîka hene, timî ji zarê. Zanin gelo nas dikin zanin em bêjin lîstikê me, kulamê me. Govendê me, hemû tişt zanin ji zarê me. Xwedê mirazê wan bike, Xwedê saeta we re be. Ez bawer dikim ew we ve girêdayî ye îro wekî ewledê we jî em bêjin her derecê miletê xwe zanin. Îro ez bawer dikim. Gele malên mala de jî hene wekî zarê biçûk in diçine medresê lê belkî zimanê dayika xwe jî bîr dikin ew tişta gerekî nava miletê me de bêhildanê. Wekî dînê xwe rê rusmê kalbavê xwe bîne. Gerek pêşî zimanê dê bizan be, paşî zimanê vana. Zimanê vana timê jî em ê hildan, timê jî em ê hîn bin, zarê me jî vê hîn bin. Lê belkî em zimanê xwe bîr bikin, vê zarê me jî bîra bikin. Rast e, rast e. Ji em bêjin muxaxa ça dişmîj dibin. Îro şikir em bêjin em ji kalbavê xwe me xwey kiriye, ji mezinê xwe me xwey kiriye, lê du qurna pey re wê çawa gelo ewladê me yê xwey kin, bi fikrê we hûn çi dişmîn ji bona pêşerojê zarokê me wê xwey kin Belkî em xwe kin wê zarê me jî xwe kin. Belkî em vana hîn kin, em ne jî vê hîn kin zarê. Çi gav gerek gerek gav bêne avîtinê. Çi gav gerek bêne avîtinê wekî neyne endakirinê. Îro şikir federasya heye, em bêjin civîn çêdibin, topbûn heye. Em dikarin bêjin wekî Parîsê de wekî civînek çêdibe, êzdîxana top dibe, hev dibînin şerm dikin. Û dî ez bar dikim gelek jî pêşketin, firhevbûn wekî miletê xwe dibînin. Ewan tiştan ez bar dikim her bajarekî de gerekî bê kirinê, organîzasya gerekî bêne vekirinê ji bona êzdiya, ji bona zarê êzdiya. Hûn çi dişmîjin gelo ev ê bajarî de fikrê we de ew tişt hene û ev tiştekî wisa em bêjin bê vekirinê? Erê çira gere ve ney vekirinê, gere bê vekirinê. Ji bona zara, bona xatirê zara. Em zanin wekî dewleta Fransayê de gelek bajara de Ermeniya medresê xwe vekirine. Zimanê xwe zarê Ermenî hînî zimanê xwe dikin, nivîsara xwe dikin. Çima ne wekî êzdiya jî karibin hema cîkî biçûk hildin û miletê xwe, zarokê xwe hînî rê û rismê kal bava bikin. Rast e, kîjan em hîn nebûn em zimanê xwe. Naka bira nebê me zarê me hîn bin. Rast e. Ay Kurdistan nê ez ez dibim kesê xwe min nedigot êzdîkî xeber nede. Mala min da tenê me zimanê xwe xeber da. Dewra ez derketim min çar ziman zanim qe Çavê xwe dadayê. Ûrsî jî, Gurçkî jî, Ecemkî jî, Filekî jî. Kirê Kartalê dîta ma. Belê saeta we re be Apo can. Belê em bêjin çima em dikarin bêjin çimkî wê hanê êzdîxana gele bû. Kurdistanê gele bûn. Çem hev bûn ziman ida nedikirin bîne. Lê navê em xerîbiyê dane dewleta Fransayê her malek em bêjin her bajarekî malek du du ez bihar dikim hene bajarekî gele ne. Lê çetinayî wê de ye wekî kêm in. Kêm in û zarok jî derdikevin tev miletê Fransê em bêjin xeberdin zimanê wan a bîr dikin. Lê wekî şikir êzdîxane gel ev e. Ji bo çi dibêjim medresa vekin ji bona zaroka ez bawer dikim bi wê yekê gelek wê pêşketin hebe. Rast e lê bi bala xwe de wekî em xeber din. Rast e. Çiqa jî nîbe ewna henda nakin. Bimîne ba wana hê zimanê xwe hê vê vekin. Înteresa wan hebe, televîzyonê bimînin, ziman bibînin ew wisa ne. Lê em naka xeber nedin ha. Ez jî bêjim ka min hîn ke Fransî ez çi feyv Fransî xeber dim. Û xaxa ça emrê mezin û metê va. Gelo hûn hînî zimanê Fransî bûn? Em pîçî pîçî. Em pîçî. Xwedê saeta we re be. Zor e. Na diçim têm xeber didim no dîsa ez dibêjim Fransî dibêjim. No orîjînal xeber nadim. Na je compris no pas moi problème. Erê. Em bêjin bi zimanê êzdîkî divê ez zêde fehm dikim lê xeberdan gelekî çetin dikeve. Nikarim bêjim patasxana. Rast e. Em bêjin rastî jî sane Apo can bi tiştê hêsa merî zû hildide lê gotin hevekî çetin e. Rast e. Her zimanî jî sane. Ne ne gono ya şime gele zor e bira. Ewa fakî min e dûjem ez êdî sirve fehm kim çi got. Belê. Fehm kir. Got ez nizanim çi ye lê min fehm kir. Lê nikarim bêjim. Lê gelo qedrê miletê me digirin eva miletê Fransê? Qedrê miletê me digirin? Qedrê kesekî nagrin. Ber me divekî bigirin lê paşê nedigirin. Erê de em bêjin zanî çi ye metê em bêjin îro em xerîbiyê de ne lê ez bawer dikim dewleta Fransê firq nake orta tu miletî. Qanûnên wan de heye egalîte, lîbertê, fraternîte ew dibêje em bêjin her miletek ji bona me yek e. Em firqê tu cara nagine orta tu miletî. Nav nav da hemû cih heye birê. Nav nav da hemû cih. Navê dixwazî Gurcistanê bigire, Efganistanê dixwazî navê Êzdiya çi nav wana de cih heye. Belê. Lê hêsa temam nînin. Ofîsal nî tune. Lê gelo apo daxwaziya we heye hûn vegerine Kurdistanê herin bigerin warê kal bava îro mexberê kal bavê me werin gelo ew tişt bal we heye hûn xwestin heye? Heye ez herim bêm jî. Apocan hûn ê çi bêjin? Şikir dewleta Ermenistanê jî û dewleta Gurcistanê jî ziyareta me Quba Sultan Êzîd hatiye vekirinê. Wisa jî silametî salek a din ê wê ya heft mêrê dîwanê bê vekirinê. Gelo bi fikrê we re ew ji bona me çi ye? Ew pêşketineke mezin e? Pêşketineke baş e, zaf baş e. Em kengê wê derê bûn Gurcistanê tune bû. Noma plana wî hebû. Wê çêkirin, şikir çêkirine. Ermenistanê jî çêkirin ya heft dîwana jî çêdikin spî ye. Min ez xwe xwe jî dikevim hemû ca dinêrim. Lê gelo Ez ez şam ez zaf sewayî. Hûnê hûnê silametî salek anê vekirina wê de wir hazir bin? Xwedê bira hemû tişt bide min ya saxtî pakî tiştekî hebe ez ê herim. Bi rastî jî ew tiştekî gelekî mezin e ji bona miletê me. Ziyareta me tenê dewleta Iraqê de hebû ziyareta Lalişê. Lê şikir Gurcistanê jî hatiye vekirinê, êsta jî Ermenistanê. Lê ew şabûneke gelekî mezin e. Salê dorekê miletê me top de ve wir heca xwe dide derbaskinê. Ewa em bêjin gelek gelekî serbilindîke mezin e. Zaf baş. Darê çanda em hîngê xwe re baş Gurcistan baş Sovyetê diman kesek tenê kal ba min tu zanî jî kalkê min digot ziyarete ziyarete me fakîrakê qe tune yê soba kesekî. Tenê ew digot qe me nedîtibû. Ne şikil ne tiştek birê min. Rast e. Ne şikil îdî ha heye naka hêz e ne bê min hêz bibisane. Fakê ez şikil nikişim tu çi ye tu ya lalîşe baba keko. Îdî zanin zar jî zanin. Lê em hêkî nizanbû me ku bibînî. Rast e rastî jî sanem hêna berê dewra berê me nizanbû me çavê xwe nedîtibû. Lê şikir îdî pêşketin heye. Îdî Ermenistanê de jî ziyareta me heye. Salê dorekî cemata me çi heca xwe ber de derbas kirinê. Wisa jî. Tilbîsê jî vekirin. Wisa jî Tilbîsê. Wisa jî ez bar dikim. Ewa ji bona zarokê me jî gelekî tiştekî ferz e. Wekî zanin ziyaretê me kîjan in, em bêjin rabûn rûştina kal bavê me bi çi rengî tê derbas kirinê. Rast e, rast e, rast e. Xwedê saeta we re bavo can. Xwedê saet bide we, divê. Gelekî em razîbûna xwe dine we wekî îro we wedê xwe dît. Û Laliş TV bi programa Dengê Êzdiya bû mêvanê we. Em dor care Xwedê çavê we xwe ke. Apo can em êdî digihîjine dawiya bernama xwe. Çi daxwaziyê we hene ku hûn dixwazin pêşkêşî temaşevanê me bikin kerem bikin. Lalişa me derê. Sewa ve. Gelek gelek Lê ev pêşkêş alê xwe da didim. Sewa miletê xwe Êzdiya sewa Laliş TV. Akir ez nav Û laliş yek e, birê min ewa alê min de were pêşkêş. Kerem ke xwişka min çi daxwaziyê we hene? Ser çawa re hatine, Xwedê saetê bide we. Tiştê ku dixwazim zav razî me vekî hûn îro bûne mêvanê me de. Îro em zav şa ne vekî laliş tê wî hatiye mala me de. Em jî gelek razîbûna xwe dine we, wekî we îro dergê xwe vekir ji bona Laliş TV'yê. Bi rastî jî temaşevanê hêja. Em razîbûna xwe dubare dine Apê Mîşa. Îro xaxa jî bi destê xwe yê zêrrîn makêtek çêkiriye, makêta ziyareta Lalişê ji bona stûdya me ye Parîsê. Min gelekî razîbûna xwe dine Apê Mîşa. Temaşevanê hêja, ez ê niha jî tev Apê Mîşa nêzîkî makêta ziyareta Lalişê bim û ez dixwazim wekî Apo bi hûrgilî me re şirove ke gelo ça dest pê kir çêkirina wê, çiqa wede dikişîne, em bijin bi çi materyalê tê çêkirinê. Apo can kerema xwe hûn ê me re şirove kin ger. Temaşevanê hêja niha jî em vir pêşberî maketê sekinîne, ew maketa jî bi rastî jî apê Mîşa bi rengekî gelekî bedew çêkiriye, hûn xwe xwe çawa dibînin, ziyareta Lalişê ye. Apo can hûn dikarin temaşevanê me re şirove kin gelo ça we bi çi pê çi ev ziyareta hazir kiriye, ev maketa çêkiriye? Kerem kin. Ev maketa min meheke xebitîne. Pê kardon tevê pê kilê kraskeyê hêsoke hêdî hêdî serheq ewa çê nabe rojekî fakî çekî zû zû paşî bikeve na ewa çi ketiye ewa çar lazim e hêsa çate çêkirinê. Eva em bêjin şixula mehekî ye. Bi rastî jî em dikarin bêjin mehekî wedekî gelekî dirêj e. Xwedê saeta we re be we eva ziyareta Lalişê mehekî de çêkir. Erê lê eva esa nîne hergav wê fakî biseknî bixebitî. Dixebitî mêrin pênc şeş roj e ev saet e têlî zaha be roja dudahî vê bî tî aya hat mehek diçe. Û ez dibînim wekî we îşq jî tê de vê vê xistiye. Hûn dikarin kerema xwe me re şirove kin, em bêjin çi coreyê bi çi rengî tê vê xistinê tê. Kerema xwe tê navka binêre birê min ev ra. Lêde parva. Belê. Avirjî. Avirjî vêdixê hindir de ne. Şekil jî hindir de hene birê min. Bi rastî jî temaşevanê hêja ez nizanim em bêjin ber ekranên televîzyonê hûn bi çi rengî bal we tê xanê ez dibînim gelekî bi rengekî bedew wisa jî me hundir de dît wekî îşq apo îşq daniye vir va tê vêxistinê em bêjin tê vêsandinê û gelek rismên bedew tê de heye gelek rismên bedew tê de hene û em razîbûna xwe dine apo wekî em bêjin ev ev ziyareta pêşkêşî stûdyoya me ya Parîsê kir. Apo can ez dixwazim eva gelekî tiştekî bedew e ev gelo ça bû wekî bal we hat we rast e we gava dinê got wekî we em bêjin we re got ça xewna şeva de we re gotin çêkî gerekî tu çêkî destê te tê. Em bêjin we xwe xwe ji neçûne de we got û neçûne Iraqê we ziyareta Lalişê lê ça eva tişta we xwe xwe bi destê xwe da çêkirin. Eva ça bû wekî kalendara Êzdiya hînkê tîwa not neha not heşta hate Tilbîsê nav lawikê me de dan bela dikirin neva zan ki eva Êzdiya ofîsa Êzdiya hebû. Belê. Kengê kete destê min min a nêrîn got ku ez eva çêkim ez ji Êzdî min re dixave derê. Şikir derket. Şikir min paşê wî de çê dikim çê dikim çiqas dikarim hê bedev dikim hê bedev. Em bêjin ji we gelek êzdiyên me gelek daxwaziya wan heye wekî ji bona wan hûn çêkin. Erê ku min re têlê dixin jî dibêjin jî haye ev e nû ez jî ser eva xwe hirim eva xwe dinirim eva xwe ça problem tune bajar de kengê çi kê min re dibêje ez çê dikim. Hewa zanîn ça derket derket ba min xewna şevê jî nehî ew bûyî ça min dît aqilê min de ket nehî ça Xwedê li got Tu aqilî bi çêke, tu merî çêke. Belê. Êdî min çêkir dest bi kir çêkirina wan. Xwedê saeta we re be ew jî dayîna Xwedê. Ew dayîna Xwedê ye yek ya du jî vira şêxek hatibû gotî duje tu rind çê dikî ev dikî ew gekî mala êzdiya ça nişan be. Belê. Tu man gekî nişana xwe dayîne mala xwe ewa ça nişan mala êzdiya. Wekî kê jî bikeve zanin êdî zefa naka zanin lelîş çi ye, ku ye ya êzdiyan e. Wan êdî zanin xwe kewa êzdî ye. Ba cihûda em kengî diketin ba wana ev a cihûda hebû ber derê. Telbîsê ez zanim. Êdî em zanibûn cihûd e. Kurd bû, Rus bû nizanibûn êdî cihûd e. Esa jî naka em jî dixwazin Melek Tawusê datînin, lelîşa danin çand nîşana êzdiya. Ewa ji galê min da. Helal be. Sewa şems min ewa sewa tevê lerîş çêkir. Xora min got ez çêkim pêşkêş bidim tevê te lerîş. Bira helal be bira Êzdî xan jî binêre fakî tê çêkirinê henin merî çêdikin. Bira hoxa jî çêkin henin merî dikarin çêkin lê nakin. Bira bikin çiqas dikarin bira bikin. Ev maket dil û eşq alê xwe da pêşkêş dikim Studya TV Lelîş Parîsê. Xwedê saeta we re be. Em jî razîbûna xwe dine we û ser jî stûdya Laliş TV ya Parîsê dubare razîbûna xwe dide we wekî we eva ziyareta pêşkêşî stûdya me kir. Gelek gelekî ji we razî ne û ser jî ji we razî ne wekî we dergê xwe vekir û îro Laliş TV bi programa Dengê Êziya bû mêvanê we. Xwedê saeta we re be. Belê temaşevanê hêja em vir gihîştine dawiya bernama xwe. Heke daxwaziyê we hene ji bona vê mewkêtê, pevgirêdanê xwe tev stûdyoya me ye Laliş TV ya Parîsê girêdin û em ê her înformasya bidine we ji bona vê mewkêtê. Wisa jî razîbûna xwe dubare didime apê Mîşa wek îro wedê xwe dît ji bona me. Bimînin xêr û xweşiyê de hetanî careka din, hetanî rast hatine kirin. Dema xwe.